Ji bo ixtînaqê gelek mijarê ixtînaqê hene lê em karin bêjin yanî ixtînaq bi çizim ecnebî çawa karê însan meriv teamlê pêr bike. Em bêjin ji bo yanî redî redî hene te dî zarok hene yanî ji salekî heya neh sala heya 10 sala ew jî yanî çawa karê meriv teserûfê bike ew jî wek balixîna meriv pêr teserûfê bike lê ku redî daimen em dibêjin helatê ixtînaq tim divê meriv nelib bike yanî ji ber ku terîqek heye meriv karê tetbîq bike. Û çawa mesela ev hela ixtînaq çêbû divê mero cih de vê halê tetbîq bike. Ew jî çawa yanî mero her kes zanê zarok qirka wî mesela muteherrik e daîmen fedibê daîmen dema ku em rajin. Karî bê bide kamîrê ji kerema xwe. A tamam dema ku em rajin zarok divê mesela em ji qirka wî rajinê de wilo vî şiklî ji bo em qirka wî bisebitînin. Vî şiklî ji bo em qirka wî bisekinînin. Cora em karin vî şiklî wilo bikin. Yufedel ino mero rûniştî bê ji bo kar bê meselen distê xwe jî bisebitînê ser lingê xwe. Vî şiklî mero cismî wîna jî bideemînê. Karê meselen distê xwe jî deynê vir ji bo pê bihsê heger ev tişt derdikevê. Fe bi vî şiklî çêdike û ser pişta wîna meselen bi du teliya mero karê bike. Dexit jî yufedel yekûn bi şikil yanî li cûwa û li foq. Vî şiklî yek, du, sê, çar. Hinek jî hene em karin mesela em distekî çêkin wilo yek, du, sê, çar. Taban tehessusê dikin heger ew cismê ecnebî derketiyana heger derneket karin tiştekî dî jêr bikin.